بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ئەم هێشتا سەر بابێ 28 ئاخڤین ژ کتێبا خو كتاب التوحيد و ئەو ژی سەر تطيرێ، باب ما جاء في التطير. و ما بحث تطيرێ کتن. تطير مە دیار کر کو مروف وەختێ تشتەکی بینتن، وەکی طەیرەکی یان حەیوانەتەکی یان حەتا مرۆڤەکی، مرۆڤ ژ بەر ویت حسێب کەتن کو ئەو شۆلێ مرۆڤ دێکەت ئیفلاح تێدانینە ئان باشی تێدانینە و ژ بەرە دیتنا وی تشتی مرۆڤ ئەوی شۆلی نەکەت ئان وێ سەفەرێ نەچتێ، یان حەتا ژ بلی دیتنێ ژی گولێبوونێ تشتەکی گولێ بت، یعنی وەختێ ناڤەک گولێ بوو ئان مەسەلەن دەنگەک گولێ بوو، ئەڤە ژی ئتکەفتە بن ڤە کو ئەگەر ژ بەر وێ مرۆڤ تشتەکی بکەت ئان نەکەت ئەڤە هات بژنێ تطير. ئەم ل سەر هەندێ ئاخڤین، مە چەند ئایەت و حەدیثەک خواندن سەر ئەڤێ سوحبەتەهە. ئەم گەشت بووینە ئەڤێرێ گوتی وله من حديث ابن مسعود مرفوعا الطيرة شرك، الطيرة شرك. هەر وسا گوتی وله يعني معناه ولأبي داود، و چونکی عطف لسەر ئەڤێ ڕیوایەتە بەرینگێ گوتی ولأبي داود بسند صحيح. پشتێنگێ وەختێ حەدیث خلاص کری گوتی وله يعني معناه ولأبي داود أيضا. ئەو ژی هەر حەدیثەکە یا صحيحة ش رواية عبد الله كري مسعودي خودا تعالى ژ وی باڤی راضی بیتن، خودا تعالى ژ وی راضی بیتن، مرفوعا يعني معناه بيشن پیامبر خدای صلی الله علیه وسلم و بلند کرد بو پیامبر خدای، یعنی ئەڤە گوتنا پیامبر خدای صلی الله علیه وسلم گوتی هندی کە طیارە شرکە دو جارا و یا هات روایت کدا سێ جارا پیامبر خدای گوت صلی الله علیه وسلم الطيرة شرك، يعني ئەف نوع هەی فعله شرکە، یعنی معناه چه؟ وەختێ ئێکی شۆلەک نەکرد ئان سەفەرەک نەکرد ئان شۆلەک کرد ئان چوو سەفەرەکش بەر دیتنا تشتەکی ئان گولێبوونا تشتەکی و ئەو بیشتن ئەڤە ژ بەر ڤێ ئیفلاحا تێدا ئان ئیفلاح تێدانینە ئەڤە مەعنا شرک. بۆچی؟ چونکە ئەڤە ئیفلاح دان و نەدان یا دەست خودێ تەعالا دا. چ تشت نینە کو بۆ مرۆڤی ئیفلاحی بینت و بدەتە مرۆڤی ئان بێ ئیفلاحیە ژ بلی خودێ تەعالا. کەسێکی دی ئان چ تشتێ دی نابیتە جێ هەندێ. بجانێکیش بەر هەندێ گوتی شرکە، معنى نوعەکەش نەوعێت شرکێ ئەوەش. و دیفدا گوتی وما منا إلا ولكن الله ئانجی ولكن الله يذهبه بالتوكل. گوتی و نینە ئێکشمە ئیلا دێ تشتێکی هۆسا ئێتە سەر دلێوی، یعنی ئیلا هەندە جارە بحەمدێوی تشتێکی هۆسا دێ دلێویدا پەیدا بت، بەلێ عیلاجاوێ گوتی خودێ تەعالا ئەوێ چەندە هەدێبەتن و ناهێلێت تەوەکولێ. عندك علماء بيجن وأف قلتناها وما منا إلا جبري وبا ئەڤە گوتنا عبدالله کوڕ مەسعودیە نەیا پێغەمبەریە صلی الله عليه وسلم، چونکی پێغەمبەرت خودێ صلوات خودێ تعالی سەروان بن معصومن ئەوان نەوعێت هەیە گوناها و شرکێ چیت مەزن بن یا بچیک بن ئەو پاراستینە وێ چەندە هەم. ژ بەر هەندێ گوتی رواه أبو داود والترمذي وصححه وجعل آخره من قول ابن مسعود. ودي أف حديث أبو داود يا رواية كريم وترمذي جي ترمذي قلت يا صحيحة وأف قلت ناوي يا دماهي كي يعني وما منا إلا وحتى خلاص بوي قلت يا أبا كراش أخفتنا ابن مسعودي، يعني أبا هني قلتنا ابن مسعود يا عبد الله كريم مسعودي نيا پیغمبري صلى الله عليه وسلم ويا درس أوه. Di vê hedîsê de çi bû me hate diyarkirin? Hate diyarkirin ku mana bêtin mirovê bisilman yê xudan îman evê tiştê het dilê xwe de yanî mana bînte derê. Û eger bêhemdî wî kete ser dilê wî tiştek û ev hizra hebû çêbû bila nekê pîte pê neket. Û ji ber wî tiştî ne şolê xwe pêlit ne biket. Ji ber wî. Belê lazim e ew ka carekê çi inyet heye, çi mexsed heye, şol heye ku tiştekê helal bît, yê fayde bit, ew sebebêt wî tiştî yê dikirina wî tiştî bi cih bînit sebebêt şer'î û piştî hingê hema dest pavêtê biket. An eger tiştekê xirab bît yê bi zarar bit neket. Ne ji ber hindê ku çinkî ew tiştê bo wî çêbûy û ketiye ser dilê wî ji ber dîtina tiştekî an gulê bona tiştekî ne, belê ji ber hindê çinkî ev tişte ew e yê baş an ev e ew e yê xirab, piştî bi sebeb cih înan dê hema dest havêtê evî şûlê heket yê baş an yê xirab dê xwe jê dede paş û dê bîştin netîce xema Xwedê Teala. Hemî tiştê destê wî de. Belê piştî evan sebeba bi kar bînitin. Eva het bîjinê tewekkul. Tewekkul yanî eve ye tu wextê pişta xwe bi Xwedê Teala germ bikey û tu xwe hêl pêliye pêviya Xwedê Teala ve piştî bi cih înana sebeba. Yanî meselen wekî mirovek meselen bîjîn Divêt bi xwe rizqekî peyda biket, bi xwe meselen bo mala xwe eyalê xwe. Ev mirovê hedê çi ketin? Tewekula dirist kîşke eve ye ku ew derkeve ji mala xwe, çit bi xwe lê bigeriyet şolekî, a pisyar biket, an eger wî erdek tiştek hebitin yê zîraetî yê fêqî tiştê wisa biçite nav da, çavê xwe bidetê û serederiya wî biket û piştî hingê bîştin hêviya Xwedê. Yanî mana ew rizqê vê canekê bihêtin an neyêt ew tabi'ê Xwedê Teala ye. Bes eger mala xwe ve rînçte xar û gotî hêviya Xwedê, ve wekî em Kurdiya me dibêjin bo wî kulekê de nayête xar. Yanî hosa Xwedê Teala negotiye eve ye tewekkul an pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem û negotiye evê çende he bikin. Û wisa bi vî şiklê he Xwedê Teala nadete kesê. Lazim e mirov herekê biket. Ve çawa Xwedê Teala di gelek ayete de û me diyar kirî her rizqê xwe lê bigerin, herne erda bigerîn, herin el çola bigerin, herin çiya bigerîn, herin ava bigerîn, behra bigerîn, Ey mana wê ku da rizqê xwe bi dest xwe ve bêxin. Li mirov ve biketin, sebeba bi kar bînin. An çawa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem wextê behsê tayrî kirî û gotî lew ennekum tewekkeltum ala Allahi heqqa tewekkulihi le rezaqakum kema yerzuqu tayra. Gotî eger hîn bi diristî xwe pêlne pêviya Xwedê Teala ve, wekî ka çawa teyr xwe têlte pêviya Xwedê Teala ve, gotî dê rizqî dete hewe wekî rizqî dete wî teyrî. Bes bo me ev mîsala hinê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem wextê înay gotî dê rizqê hewe det wekî yê teyrî det. Ne diyar kir ku mana ev teyre hema yê li cihê xwe, têlînka xwe de anî di kunca xwe ve û ya xwe mit kirî. Ne. Gotî texdu bîtanen ve texdu xîmasan ve teruhu bîtanen. Gotî ev teyrke çi diket? Spêdê dê derkevit berçêlka wê ya xalî ye. Digeriyet. A tiştekî ji vêrê wêkî ji vêrê yekî ji vêrê yekî ji vêrê dê zivrit ev e êvarî berçêlka wê ya tijî bû. Mana wê çawa rizqê wê peyda bû bi derketinê, sebeb kar îna. A wisa ne ke mirov wextê vêtin tiştek bibite rizqê mirovî vêt sebebêt ewî tiştî bi kar bînin. An wextê meselen êkî pisyar ji pêxemberê Xwedê kirî sallallahu aleyhi ve sellem gotê ez hêştira xwe girê dem û bêjim hêviya Xwedê An ez berdem û bijim hêviya Xwedê. Gotî ne, girê de û bije hêviya Xwedê. Yanî sebebê neçûna vê hêstirê an vê hiştirê an vê hespî an vê heywanî, sebebê neçûna wî, neberzebûna wî girêdan e. Eger piştî hingê bije xwe qetand û çû ew mena Xwedê Teala wisa hez kir ku biçît. Bes e sebebê bi kar îna. Belê eger hema te berda û te negirêda, ev e çû, ev e texsîrî ji te ye, ev e nabijine vê tewekkul. Ew ulema dibijin necih înana sebeba bijinê tewakul, nabijinê tewekkul. Ê mana bê xîretî em bîjin. Ca aha ev e tewekkula dirist kîşke di vê meselê de tu sebeba hemiya bi kar bînî, ew ê tu wî şolî çi bo kirinê bin an bo nekirinê bin û piştî hingî bijî pêviya Xwedê Teala be. Ebed temet weke em bijîn serê zerrekê jî baweriya te bi vî tiştî neyêt, ew ê ku tu dibînî an tu gulê dibî ku ewî tesîreka li evî tiştê henê hey ew ê tu dikey an nekey. Avêtin evel def mirovî nebitin. Li mirovî îman û baweriyeke kamil hebit bi Xwedê Teala ku hemiya destê wî de. Welî Ehmed min hedîsî Îbnî Emrîn Men reddethu t-tiyaratu an hacetihi feqed eşrek. Qalu fema keffaretu zalik? Qale en yequle Allahümme la xeyre illa xeyruk ve la tayre illa tayruk ve la ilahe gayruk. Û ya hatî hedîseka dî de Îmam Ehmed ya rîwayet kirî ji hedîsa Ebdullahê kurê Emrî Xwedê Teala ji wî babî razî bit dibêjîtin ey mana ku pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem me dibêjit ew ê ev teyrkê he an ev tiştê he ew ê ew dibînit an gulê dibit ewî bi zivirînitin ji muhtaciya wî yani mana sebebê vê dîtinê an vê gulê bûnê ewî tiştî neket ew ê ew çûy ku da ket Eve hîngê ew kete di şirkê de, ewî şirk peyda kir. Boçî? Çinkî ewî ev tiştê he îna rêza Xwedê Teala heşa. Mana wê ku îman û baweriya hey ku ev tiştê he tesîrê diket. Ev teyrkê he, an ev heywanetê he, an ev mirovê he, an ev dengê he, an ev şiklê he, an her tiştekê hebit. Eve mana wextê ku welê kir ku da çit şolekî ket û mexseda wî û niyeta wî eve ye biçit çi seferek bît yan her şolekî dî bit û ji ber evî tiştê henê ewî wî dîtî an gulê bûyî ewî ev sefera he nekir an ev şole nekir û tî hingê ew ewî şirk kir û ew ketet şirkê de. Canekê hindeka gotî Gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wa kefareta vê çi ye ya Pêxemberê Xwedê? Em çi çi bêjîn eger tiştekê wisa peyda bû? Gotî kefareta wê eve ye tu bêjî Ya Rabbî çi başî û xêr nînin îlle ya te yanî mana hemiya destê te de û çi teyr jî nînin îlla teyrê te yanî mana wê çi tişt nîne tesîrê biketin li ser mirovî an şûlê mirovî îlle her te nebîtin. Û çi îlahêt heq jî nînin û misteheqê îbadetî ji bilî te. Eve hingê bila vê gotina he bêjitin û hingê ev gunehe ji dê ser rabit û ev tiştê heye ew ê ketiye dilê wî ji de namînit. Îca di vê hedîsê de bo me du tişt diyar kirin. Tiştê yekê ku tiyare ewa dibite şirk kîşke wextê bite sebebê hindê mirov wî şolî pêlit an biket. Yani mana tu yê çûyî di şolekî key wel te biket ev tiştê heyê te dîtî an te gulê bûy tu vî şolî nekey. An sefereke tu neçî. An şolekê diye te nevêt bikey bes ji ber ewî tiştê te dîtî an gulê bûy tu biçî bikey. Ha eve mana wek wextê welê hat eve dî bîte sebebê şirk. Ema eger bila mirov tiştekî bînit, bila nekê gulê bid, bila nekê meselen çi tiştê hebit û mirov dê çi tene evî şolê heket, heta eger tiştekê wisa bikevte dilê mirov jî de yê vê hizra heya nebaşiyê bo kirina vî şolî, belê wextê mirovî pîte pê nekir û hema çû her kir û sebebê kirina wî şolî bi cih înan, ev e hingê nabîde şirk. Û eve ew hizra kêm e ewa ku Xwedê Teala li mirovî negirit û dê li mirovî borit bi sebebê berdewamiya mirovî bo kirina evî şûlê he. Çimkî mirovî guhê xwe neda wê hizrê û mirovî nekire emel. Û her wisa tiştê duwê eve ye, wextê mirov kefte tiştekê wisa de evê gotina he bêjit. Ey mana. Bêjte ya Rebî çi xêr û başî nînin ji kesekê ku bigehne min ji bilî te. Kes neşêt tesîrê li min biket an şolê min bike ji bilî te. Çi îlahêt musteheq jî nînin bo îbadetê ji bilî te. Ev e hingê înşallah Xwedê Teala jî dê evê çenda he ji defî raketin vê hizira xirab an vê tiştê he ew ê ku ketiyet dilê wî de ku ji ber hindê biket an neket. Gotî welehu min hedîs el-Fadl ibn el-Abbasi radiyallahu anhu innema at-tiyaratu ma amdaka aw raddek. Û her wisa gotî welehu yanî welî welî Îmam Ehmed welî Ehmed yanî û ev hedîse jî wî ya rîwayet kirî ji gotina Fadlê kurê Ebbasî hindeka gotî ew jî ya merfû e ji gotina pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem hindeka gotî ne mewqûf e ji gotina Fadlê kurê Ebbasî belê ew jî di hikmê merfû'ê de ye çunkî ev meseleka girêdaye bi xeybiyata ve ev e îctîhad vêrê de nayê te kirin. Gotî, Hindîka tiyare ye, yanî ewa heram, ewa şirkî, ewa neya dirist kîşke, ewa ya bi sebebê wê tu şolekî bikey an nekey. Ewa bi sebebê wê tu biçî an neçî. Yanî ew tiştê te dîtî an te gulê bûy. Mesela mirov menteqet me em bijin kîrîşk alem behsê wê diket ya bi îflehet bijin. Mirovek rabû çû dê qesta erdekî ke, seferekî an şûlekî, rêkê ve kîrîşkek dît. Eger ewî guhê xwe da vê hizra he û vê tesewura he ya xelet ku biştin eve sebebê bêîflehiyê ye û eve mena xêr vî şûlî de nîne an vê seferê de nîne, ha ew bi zibrit Ew bi zivritin û neçte vê şûlî an vê seferê, eve hingê ketet vê tiyerê de. Eve ewe ya ku heram û ewa şirkî. An jî meselen ku inyet kiribû şûlekî biketin yê baş. Çi de meselen tîcaretekê, çi de seferekê, çi de nav milkê xwe an meselen çi tarîkarî êkî biketin. Wextê da çîtin çit wê gavkê de an piştî bêhnekê ha tiştekê wisa dît. Ew ê ku xelk bijê bêîfleh e. Wekî meselen kêrîşkek dît. Bomek dengê wê hat an dît. An mirovekê kirêt dît. An navekê nexweş gulê bû. Ew dê çit wê xêrê ket bes wextê ev tiştek gulê bûyî an dîtî zivrî. Gotî ev e îfleh ez vî şûlî de nîne. Ev e mena ew reddek. Yanî bo tiştê xêrê û başiyê tu dê çî, dê bi sebebê wê zivriyeve tu nakey. An tiştê meselen baş e yê xêrê ye an inyeteke te ya li ber ku tu dê çî key, ha bi sebebê wê evî tiştê henê dê wel te ket ku tu biçî an neçî. Evel vêrê di vî haletî de wextê te guhê xwe dayê ew tişt te kir ji ber wî an te nekir ji ber wî eve hingê dibijine tiyare û eve ewe ya heram û ya şirk. Ema eger hate ser hizra te jî û te pîte pê nekir û te gotî eve çi esl û esas bo vê nîne û hemiya destê Xwedê Teala de û tu çûyî te ev tiştê henê kir ewê te inyet pê hey an ewê te inyet ser hey ku tu nekey û tu çûyî hema te nekir û te sebebê kirinê an nekirinê bi cih înan xilas. Ev hingê nabêjinê teteyur an jî tiyare eva şirkî. Ev hizreke waswaseke şeytanî îna ser dilê te bes te guhê xwe nedayê te pîte pê nekir te pişta xwe bi Xwedê Teala germ kir bêjinê tewekkula ser Xwedê Teala ev hingê ev ewe ya Abdullah kurê Mesûdî behs kirî ku mana hinde cara dê tiştekî wisa kefte ser dilê dilê mirovî bes Xwedê Teala dê bi çi tiştî raket û bi çi tiştî dê bet wextê mirov guhê xwe nedetê, pîte pê neket û îtîmadê bidete ser Xwedê Teala û tewekkula li ser Xwedê Teala li dev xwe bi diristî peyda biketin. Ev e mana wê dê bîte cihê hindê ku mirov bête parastin ji evê guneha hindeya mezin û heta ku gelek cara digihete dereca şirka mezin hinde cara jî dibite şirka biçîk. والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.